Rojnamevanê Kurd Kemal Avcı li bajarê Dêrsimê ji dayîk bûye. Avcı li ber xwendina Zankoyê cara yekem ji bajarê xwe derdikeve û tê Enqerê. Dema ku xwendevan e di sala 1993 da li Özgür Gündemê dest bi karê rojnamevaniyê dike. Di nav 31 salan da ewî peyamnerî, nûnertî, pêşkeşvanî û gelek karên din yên ragihandinê birêvabirî. Avcı karê rojnamevaniyê li gor xwe wek serborî û rêyeka dûr û dirêj dibîne. Dema ku ez li Zankoyê xwendekar bûm, rojnameya Özgür Gündemê dest bi wêşanê kiribû. Ev yek şey bu sedama kelacanê kewxeşiye di nava Kurdan da. Lê piştî ku rojnameya Özgür Gündemê dest bi wêşanê kir û rastî gelek êrîşan zordariyê hat. Peyamnerên wan hatin girtin, hinek jî wan hatin kuştin, ofîsên wan hatî bombê kirin. Wê demê min ji biryara xwe da ku ez jî wê perçeyekî vê tekoşînê bim. Avcı dide zanîn ku di nav 30 salên dawî da di warê medya Kurdî da jî gelek pêşketin çêbûne. Gelek rojnameyan da kar kir. Veke rojnameya Özgür Gündemê, 2000'de Yeni Gündem, Özgür Ülke, 7. Gündem. Dur ez derbazî televizyonan bûm. 5 sal nûnertiya Rûdawê, televizyona Rûdawê li Enqerê kir. Herî dawî jî nûnertiya Artı TV'ye kir li Enqerê. Di 22 Nîsana 1898 da ango 126 sal berê dema rojnameya Kurdistan derdikeve, Kurd jî êdî di warê ragihandinê da beşdarî qonaxeka nû dibin. Kemal Avcı vê rojê gava bibîrtîne ew amaje dike ku Kurd bê dewlet bin jî lê ew wek her netewê pêşketî di warê ragihandinê da xwedî li xwe derketine. Rojnamevaniya Kurdî ji 3 salê zêdetirê ku heye. Bi Rojnameya Kurdistanê dest pê kiribû. Piştî ku ew Rojnameya Kurdistanê dest bi weşanê kir, piştî hefteyekî ji aliyê Padişahê Osmaniyan Abdülhamid ve hatibû qedexe kirin. Wê demê jî qedexekirin hebû, zordarî hebû, îro jî heye. Digel hemû van zordarî Rojnamevaniya te Kurdî didome hîn jê. Ev jî tiştekî gelekî baş e. Di nav sî an jî 40 salên dawî da gelek rojnamevanên Kurd xwe di vî warî da gihandin. Kemal Avcı jî yek ji van rojnamevanan ye. Lê wisa dixuye ku ev serboriya ragihandina Kurdan wê dûr û dirêj berdewam bike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.